Liroja li kobani ez birîndarım li ber xwe didim canê min bi hêviya azadiyê dihejîne bêhna mirinê ji min tê li gelê şûjan li nava xwe xwînê lê dilê min hêviyê neda ku bimre zarok bûm bi xewnên spî û çavên tijîronahî li rêya jiyanê mezin bûm bi dengê top û ferman ez ciwan bûm bi dilê şewitî û birîndar bi destên vala lê bi dilê tijî welat evîna xwe neşiya bû dilê min hîncî li benda te bû biçûyî lê navê te li her bêhna min bimîne ez hîncî şteter nebûm her roj li nav şevên tarî dengê te dibihêzim li kobanê dibin baranên agir û barûtê de ez hîncî ber xwe didim her birîn di laşê min de çîrok e her xwîn ku diherike peyama ber xwe danê ye mezin bibin daroj li rojava çarektim bir onahî derkeve ger ez bikevim maxê navê min wê bibîstran dengê min wê bimîne li çiyayên me û rojava wê her tim bejî